Bedaxewe raportekî Umem Mutehîde heye 2023 didê xuyakirin 50 ji sedî haletî qetl û kuştin ku li Başûrî Kurdistan tê kirin tesnîf dibe bin mewzûî qetlî şeref. We raportekî dî heye didê diyarkirin gelek halet jî hene nadine diyarkirin bo mewzûî zextî komelgeh ji bo xatirê neyê xuyakirin eyb û şermî werê. Min ew mewzûe bi çend dûlo minî ecele kurt bidime diyarkirin. Yekem tiştek nîne di dînê îslam de navê xwe kuştinî şeref. Ew her cerîme ye û her ew însan gunehbar e û her ew însan xudanî kebair e. Tiştek nîne navê xwe qetlî şeref, kuştinî şeref ew hîç di dînê îslam de nîye. Nuqteyê duwem, hukmê şer'î, rast e me dibêjin zina heram e û ayetî Qur'ana pîroz dibêje we la teqrebu zîna innehu kane fahîşeten we sae sebîla. We cerîmey zina go îsbat bû wekî mamoste Helala got bî xîlafî fiqhî heye, xîlafekî jî heye dibêje recmî heye. Çi recmî bê çi celdî bê ew hukmey go heye cihê îtîfaqê ye cem cemîî fuqehaî musulmanan ê sunnî, şafiî, henefî, malikî, henbelî xîlafî tê de nîne ewa heqî bav nîne, heqê bira nîne, heqê mêrî nîne, heqê amozayê nîne, heqî şêxê eşîre nîne, heqê şêxê mizgewt nîne ew hukme tenfîz bike ji ber ku ew hukme Girêdayî ye bi qadî ve ji ber ku qadî karekî dî jê re pêwîst e mewdû'ê çon ew cerîme esasen îsbatî bike. Ji bo ew nuqta yanî gelek cara min bêjim ew kesê ku emro dest dirêjayî dike, keçî xwe dikuje yan xwişkî xwe dikuje yan aqrîbaîkî xwe dikuje bi navê cerîmeyî şeref ewa hukmekî îslamî li ser ew kesa heye bi navê qezful muhsanat. Ew kesê hana pêwîst e celd be 80 celd ew bav. Bikujeke. Ew kesê ku ne hê negihiştime merhelê kuştin. Hê merhelê îttîham. Yanî hê îttîham dike. Le merhelê. Hê merhelê îttîham hê min negihiştime merhelê kuştin. Merhelê îttîhamê ew keçe ino ew keçe îşekî xirabî kiriye. Ew bav wextê ku ew qise bêje yan ew bira yan ew amoza yan ew kesê ku di eşîr de yan xelkê gundî ew kesê me dibêjin darkî hewdel ew ê fitneçî ew ê fesadçî ew ê ku ew qise nav xelkê de bela dike li gorî şerîetî îslam eger çar şahidî li gorî hin şert û mercên ku zorî zehmet in mumkin nîne bêne meyda mumkin nîne şert û mercê ku çar şahidî her tiştî bi çavî mucerede bibînin ewa zor mumkin nîne yanî eger ewa nebê ew bava ew biraya ew amozaya gerek bê celdkirin bi heddê qezfê muhsanat 80 car 80 celde. Duwem eger hat û thabit jî bû yanî tiştekî zor ecayîb e dînê îslamê de rê nedaye ku ti carî kuştinî afret bin ew mewzûe de bê kirin. Zêdetir zêdetir ku piyawek derbasî mal bibê bibînê xîzanî wî ew mew cerîme dike. Bi çavî xwe dibînê ku ew ew cerîme dike. Û ew mewzûe di jiyanî pêxember de eleyhî selatû weselam de jî rûdaye. Sehabî hatiye cem pêxember eleyhî selatû weselam icze tirsa ya Resûlê xwe meselekî wa bûwe. Pêxember eleyhî selatû weselam gotiye yan çar şahid yan heddun fî zahrîke 80 darî li te dim. Gotiye ya Resûlê xwe çon çar şahidî bînim heta min çar şahidî herim bênim gazî wan bikim ewa îşê xwe tewaw dikin. Gotiye nabê yan tê çar şahida bênê yan heddun fî zahrîke. Ji bo xatirê ku mewzûî yanî mêr û jin mewdûekî taybet e îşê bav û bira û amoza pê nîne feqet bo mewdûî mêr ber ku ew mewdûekî zor zehmet e dînê îslam rê daye bi mewdûê mulaene ne mewdûê kuştin mewdûê mulaene piya û mêr wê êm cem qadî pênc şehadat dê go min rast dibêjim we lenetî xwayî gewre li min bê eger min derew dikim ew afrete ew xîzane zînayî kiriye. Hukmê zînayê li ser ew ew afrete tesbîtî dibê. Guhdarî bike muqabilî wê ne. Muqabilî wê ne dînê îslam heqî daye ew afrete ku curmê zinayê ser wê ne tesbît bû ew jî pênc şehadat bidê ew jî pênc cara lenetî li xwe bênê eger ew kabira ew mêre rast dibêjî hukmê zinayê li ser ew afrete dirabê berî dibê. Ji bo ew nuqta ti carî tiştek nîne bi navê kuştinî şeref. Duwem, ew kesê ku îqdam dike diçe ew cerîme dike. Xwişkî xwe dikujê, keçî xwe dikujê, nazanim dikê ew kes e cihê îtîfaqê ye go gunehbar e we cihê xîlafê ye ka ew na muttehem e bi qetlî emd yan na. Mezhebê Henefî we Îbnû Teymîye didine diyarkirin û ew bav, ew bira ewê go kuştin kiriye bi navê cerîmetî şeref ewa qatilî emd e we gerek teqdîmî mehkeme bibê bi tuhmeyî kuştin û qesas bê kirin. Ewa tewaw? Baş. Tiştek nîne go rê hebê di dînê îslam de rê bidê rêka bidê bi mewdûî qetlî bi bi navê namûs. Ista werim bi kurtayî bersivî ew sualî te bikim bo çi hin mamosteyên me yî ayînî we min jî mutefiqim li gel mamoste Halale go yanî zor kêm in ew mamostey ê bi wî rengî we bedaxe we ew kese re'yekî fiqhî heye didê diyarkirin bin noqtekê naza mamoste alîkariyan bikin bi tercema wêne bi kurdî go jê re tê gotin hukmu sail. Hukmu sail piyaweke destdirêjayî li malî te bike, li nefsî te bike, li irdî te bike, di hin ciha de derfetî daye ku ew însan bersivî xwe bidê. Welakin ew hukmî sail jî yanî di dînê îslam de heqî kuştin nedaye îlle dawî de. Yanî eger însanekî hat û êrîşî malî te kir, êrîşî nefsa te kir, êrîşî irdê te kir, Fiqhê Îslamê dibêje eger ew însanê ha zecrî bibe, men'î xwe bike bi qisedan nabe tecawuzî bike herî mewdû'î kuştin. Di ew nuqta de hin mamosteyên me anî mewzû'î hukmî sail tedkine wekî delîlekî, wekî mustenedekî bo teşcî'î ew mesele. Welakin tekîdî dikim 99% ji ulema'î musulmana qedîmen hedîsen dijî ew mewdû'a ne.